حوالی میں پیدا کیا جبونا آلی کاریا حکومت کردستانی کو گوتیم سرخوبنا کردستان خوازن لوید چالاکی وکرنا و هنک انسان هاتنا لوید بمبا باران کرنا ام جبونا شمزار کرنا وین هاتنا ویده آنا بناوی پارتی غربی ما کردا که حلیم جوار باخوی کرم کن ve bu ira şevedini şermezar dikin beri her tişti. İro droje kusa giring dane ku tamamı milleti Kürt bibe yek ole peşbere van hovitiye peşbere hovitiye olpel peşbere erişe geleme van tişta em şermezar dikin. İro başure Kürdistan'ı pevajoyak referandume bekatiye Alikida erişe Daişe, Alikida Hovitya, o ştarabejim Maliki, Alikida erişe İran'e, Alikida erişe vektin bana tamam Kürda hatına ev em bantışa şermezat kın o em dağvaz kın ku tamam millete Kürt bin yekitiya khobdir. Yani ako yekitiya ko ilanı tamamı deney bikir. Beçeva alikariya Rojava Kürdistan kır bu havayı alikariye pevajoa jibo sarxabuna başure Kürdistan'e ev alikariyeji em çiz destemebe emebikir o emebi dominenji bervit işte haneji van erişe hana nikarın mecriyame bidin ve guastine emevi karihane bir dominin o ştarabecim van erişe haneci şermezar dikin İro em liver sazi o registinu o tevgere Kürda liver em gişte evdu ve jboyk ve erişe şermezar dikin binave Hevldana Partiye ke Kürdistani binave diyaloga Dicle Fırat'e binave Dedekade Komela Demokrat Çoreşkerin Kürt o binave Parti Kürda ya tamamı parti sazi Kürdan em liver gişte evdu ev erişe Kürdistan'da pedeki hatiye kirin bu şermezar dikin. O Ulusal Demokratik Parti girişimi Türkiye'yi evzanım. Ber vantışta miro güçte vantışta şermezar dikin. Em gittiya millete Kürt xwazin. O em erişe hemberi Kürdat'ten kirin van şermezar dikin jara duran. Spas vara. Rojel Vedera jibo referandum al başure Kürdistan'ı biryar hatiye stendir bo serxwebûnê gavekî pîroz û dîrokiye me jî em xwediyê vî meselê dibînin. Ne em piştgiriya serxwebûna Kürdistanê dikin. Em xwediyê serxwebûna Kürdistanê ne. Li kîjan perşêdbekê faye gavekî dîrokî bê avêtin em hemû Kurd em ê piştgiriya wî bikin em di nav vî meselê de bin. Lê mixabin do bûyerekî nexweş li vê dere hatiye qewimiye ev bûyerek nexweş e. Bawer dikim tu Kurd tu Kurdistanî vî bûyerê bi erînî nabîne. Ne bi dilê Kurdistanîye ye. Çünkü ev bûyer li hemberê serxwebûna Kurdistanê ye. Em li vê dere ji bo partîkî, ji bo sazîkî, ji bo grûpekî çalakîkî nakin. Em ji bo milletê Kurd çalakî dikin ev çalakî di ser berjewendiyê grûpa re bi ser berjewendiyê hizba re tiştekî muqeddes e. Lazım te her Kürt, her rewşenbîr û her ronakbîr, her sazî li vî meselê bi girseyî xwedî derkeve. Ji bo îro ev grûp û partiyê Kurdan hatine vê dera ji bo piştgiriyê û vî meselê şermezar dikin em bi timayî rastî em bi vî meselê bi piştgiriya wan pir kêfxweş in. Bawer dikim di vî pêvajoyê de em ê bi hev rabin, em ê bi hev re bimeşin. Ev doza me giştaye ji bo wî ez spasdariya wan hemû sazî û rêxistinê Kurda dikim. Spas. Tamam.